Feysel Naso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê mîvanê min e. Kek Feysel bi xêr hatî. Di van rojên dawiyê de em dibînin bazareke gelekî cidî li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Lê ji bo min tiştê balkêş ew e ku partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê weke ku nebêjim bêxem min lê weke ku zêde yanî kerin hinekî kerin yanî Zêde wa ne germ in yanî xetera ku li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Silav û rêz ji bo te kak Dilbixwîn û silav û rêz ji kesê îro temaşe dike li me guhdar dike. Bi rastî tevgera Kurdî li Sûriye heta roja îro bi rengekî cidî ser gepên Tirkî heta niha roja îro nesekinîne. Ji ber gelek danûstandin çêbûye û li pêşiya her kes siyasetmedarê di hundirûyê Rojava Kurdistanê de dibînin jî mixabin heta roja îro karên tê kirin ew karên sivik in ne li gor hêrîş û ragihandina Tirkiyê tê kirin yanî îro ji her kesî tê xwestin ku bikaribin berjewendiyê xwe yê şexsî taybet bidine alî û ya hizbîtî bidine alî lê bisekinin îro berjewendiyê Rojava bi giştî li ser bisekinin yanî. Dereca pêşî jî ji PDK tê PKK, PYD, Qesed, Mesed ji wa tê xwestin ku nerînê nû deynin biguherên yanî. Ew tiştê ku berê pê difikirîn bera bidine alî yanî ji ber heta roja îro ew karê ku ser meşiyane zêdeyî xirabûnê negihaştê rojava. Tê xwestin ew Encumena Niştimanî Kurdî Bi taybet li hevrûn in, li civatekî fireh û mezin û di warê ragihandinê de her kes lê kesê serbixwe û kesê sivîl, civata sivîl hemû rûn in bigihin biryarekî bi hev dû re ku bikaribin çi bi hev re bistênin yanî. Mixabin heta roja îro ew tişt Qesed, ew Mesed, ew PYD heta roja îro ser nesekiniye. Hûn hemû dixin ustê wan van yanî xetereke cidî li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Lê hûn jî xwe yanî beşekî hûn dibêjin em temsîla beşekî mezin ji Rojavayê Kurdistanê dikin. Hûn jî xwe munafisê PYD'ê dibînin li wê derê. Baş e bar hemû li ser milê wan e çi dikeve ser milê wan? Belê mamosta Encumena Niştimanî laşekî siyasî ye. Di warê civakî de, di warê ragihandinê de civatê ku li derwa tê kirin Li paytextê mezin danûstandin hatiye kirin bi rengekî fireh û mezin yanî li Washington, New York, London, li Berlînê di warê siyasî mafê Kurda, mafê giştî Sûrî, miletê Sûrî hemû jî danûstandin û guftûgo hatiye kirin bi siyasetmedarê mezin û wizaretê derva yê hemû va wek dewletê ku me gotin yanî. Ev laşekî siyasî ye. Ema em bên ser PYD Laşekî siyasî ye û leşkerî ye jî ser erdê heye. Yanî li gor em zanin li warê ragihandina wa ew dibêjin 100,000 kesê çekdar heye û kesên tedrîbkirî ne û xibreta wa leşkerî heye di vî warê anê de. Divê ew hêzê xwe yê leşkerî û di warê siyasî de bibin yek ku bikaribin armancekî bibînin. Meselen fikra we heye yanî û tiştê ku tu niha ji min re dibêjî weke Encumena Kurdî weke PDKS'ê we ji wan re gotiye divê çi bikin? Belê mamosta tu jî bi yek ji wa rojnamevanê bilindî û di warê ragihandinê de jî dikar dikê. Gelek peymanên di navbera me û wa de hate dan standin. Mixabin yek ji wa jî pêk nehate kirin yanî. Tu dizanê ya Hewlêrê yek û Hewlêrê du du ya Dihokê çêbû. Me desteya bilind bi hev dû re girê da. Me nîvê wê 50% gihabû peyê de wa. Mixabin danûstandinê wa bi tevgera Kurdî re, bi Encumena Niştimanî re tiştekî demkî ye. Yanî ne tiştekî stratejî li dor nameyzêne. Tim heta roja îro yanî xwe dibîne bi tenê. Divê tu li gor ew dixwazê tu bi kar bikê. Yanî ew nerînê te rêzê lê nayê girtin ku bikarbin dev bi hev re em nerînê me di gelek tişta de wek dibêjê piçekî ji hev cuda ne bes tiştekî armanca mezin heye rewşa Sûrî bi giştî yek ya di dua jî rewşa Rojava Kurdistanê lê bigihêne hev yek. Kek Feysel yanî hûn dibêjin bira rêveberiya xweser Hesedê wê navçeyê teslîmê hikûmeta Sûriyê bike. Na em nevê dibêjin teslîm em nevê dibêjin em dibêjin bera ew kes Kurd bin, Ereb bin, PYD hemû li hev û dirûnin. Bigihîjin biryarên bi hev re. Mesela eger hûn bin hûn ê çi bikin vê vê di rewşeke wiha de? Rewşa me wek min gote te Na hûn ez û hêzeke wê ya eskerî hûn pêşmergeyê we hene li vê derê ne? Ew pêşmerge ana belê pêşmerge hene jimareke mezin e û tedrîbatiyê kirin wana ev bi biryara gelek dewleta jê re divê. Birya bibûre biryara hikûmeta Herêma Kurdistan jê re divê, biryara Tirka jê re divê, biryara Sûriye jê re divê, biryara Amerîka jê re divê. Ev çar dewlet pênc dewletê ku îro Di hundirê Sûriye de xweyî biryar in di leşker wextê derbas bibin divê bi muwafeqa va kesa biyanî. Ev wextê heta berî demekî dûr jî û ana jî yanî Qesed qebûl nake yanî. Rêveberiya Xweserî qebûl nake pêşmergê roj derbas bibin û gelek nûnerê wa digotin ev kesê anê çete ne û di vî warê anê de digotin yanî. Baş e wê çi bikin yanî? Divê HSD çi bike? Meselen divî çi bike? Hêzeke wê ya eskerî heye, Mezlûm Ebdî dibêje 100,000 hêze ji 100,000 kesî pêk tê. Sûriyê qebûl nake. Tirkiye dibêje vana gerek ji 30 kîlometre ji sînor bi dûr kevin. Divê çi bikin yani? Alternatîfa wan çi be li gor nerî? Ew divê Amerîka îro piştgiriya wa tê kirin. Ez baweriya min de tiştê Amerîka û Rûsa jî bi hev re kiriye û Amerîka û Tirka jî bi hev re kiriye. Heta na tê xwestin 22 mîl vegerin ji sînorê Tirkiyê yanî 32 kîlometr yanî. Yanî ser sê merhela divê bê tenfîzkirin û dibên biryar hatiye standin. Hûn li gel wê yekê ne ku Belê hûn li gel wê yekê ne? Belê belê. Ê baş e biborîne kek Feysel. Ji ber ku ev nuqteyeke yanî xaleke gelekî hestiyar û hesas e. Hesedê ji sînor 30 kîlometre bi dûr ket. Belê. Kî li wir bi cî bibe di wî 30 kîlometre? Ew dibêjin niha wê dewriyatê Rûsa ser 10 kîlometre di navbera wa de ku bikaribin sîlahê giran ji destê Qesedê bidin alî. Wek ana mesela em dibînin li Horan çêbû. Ji bo ji bo aramkirina Îsraîl 85 kîlometr wadana alî sînorê Sûriye û Îsraîl dane alî sîlahê giran ji dest ew kesê çekdar wana derxistin yanî. Îro jî yanî wextê ku PYD Rêveberiya Xweserî hûn tev dest danên ne li Tirkiye împaratoriyeke û îro Tirkiye Amerîka pêwîste ji Tirkiye tê kirin. Rûs bi hewcê Tirkan e. Îro em dikarin bi kurmancî bêjin nû Tirkiye îro berxikê xelîfe ye yê delal ye ji Îttîhad Ewropî re jî û ji Amerîka ji Rûsan re jî. Hûn zanin di cenga ku di Ukrayna û Rûsa de çêbû îro hemû dixwazin Tirkiye razî bikin. Tirkiye munafese dike ji ber îro dixwaze genim bi milyonê nana di duriya wê de derbas dibe. Wekî dî jî deriyê vekiriye ji danûstandinê re rûniştina bilêsênkî û wayê dî danûstandin li hev tê rûniştin û Amerîka jî li hemberê wê peymanek NATO berê bi hev re hene di sala 52 de bi hev re peyman kirine ji mafê Amerîkayê ku aramiya Tirkiye jî biparêzê. Peymanên yasayî qanûnî navbera we de hene. Ne mumkun e Amerîka dev ji Ji Tirkiye berdê û destê xwe bidê Qesed wextê bê ya talî ya rêveberiya xweserî. Ew peymanên di navbera wa de hene û dewletê mezin tev jî zanîn berjewendî ne yanî mafê mileta gelekî ser nasekinin. Lê hûn yanî hûn pêwendiyên we bi Tirkiyê re jî hene, pêwendiyên we yanî yên derve hene. Hûn Tiştekî ji Tirkan re dibêjin ji bo ku êrişî herêmê nekin. Belê ev gotin hatiye gotin û ser zêdeyî wek mistewakî bilind jî hatiye gotin yanî ew dibêjin ji me tê xwestin em sînorê xwe biparêzin yanî. Îro em tev de jî zanin ino Qesed di wextê diwarekî di çiyayî de bê dikarin bi berevaniyê bikin yanî. Îro di deştê de ye. Deştê de Tirkiye firokê wê hene dewleta di du Asyayê di Hilfê NATO bi hêzbûna xwe yê leşkerî û wekî siyasî jî yanî. Baş e kek Feysel zanî mesela niha eger danûstandinek hebe wê bi Qesedê re be. Yanî hikûmet bistîne yanî danûstandinekê bi Kurdan re yanî dest pê bike wê bi Qesedê re be. Amerîkî ne, Tirk in, Rûs in bi Qesedê re distînin. Hûn pê nahesin ku hûn li derve mane? Ez di baweriya dema wextê bê kirin jî bi navê Encumena Niştimanî jî wê danûstandin bê kirin yanî. Wextê beşekî tenê re bê kirin dîsa belkî neçê serî. Wê zehmetiya wê hebê. Ya baş Qesed û Encumena Niştimanî û ew çi kesê ku îro civaka sivîl heye. Tev de biryara we yek bê danûstandin yek bê di baweriya min de wê gavin baştir bêne avêtin yani. Hûn ser Efrînê çi dibêjin? Qet ew çekdarên li wê derê hemû yanî bi taybetî yên ku li Efrînê ne xwe girêdayî Artêşa Niştimanî ya Sûriyê dibînin ku dibêjin em beşek in ji opozisyona Sûriyê. Hûn jî Encûmena Kurdî di nava opozisyona Sûriyê de ne. Gotina we yan jî gotina opozisyonê li ser van çekdaran dimeşê? Belê dibêjim me berê niha jî zêdeyî daxuyaniyekî û û beyanekî ya tê derxistin ser karê ku tê kirin ew karê xirab yanî ew warê îşkencebûne ji welatiyê Efrînê re qutkirina darê zeytûnê bê Ew derîbê ku davêjne ser wan a. Yanî ev tişt hemû xirab in û di baweriya min de me dengê xwe gihandiye paytextê mezin yê ku di hundirê biryara Sûrî. Ez bi xwe jî carekî bi şandekî Emerîkî re ez ez rûniştim wek serokê pêwendiya Wizareta Derva li Berlînê. Em bi wan re rûniştin me tiştê erşîvkirî heta vîdeo tiştê karê xirab dihate kirin. Me teslîmê wan kir. Ewa jî soz da me ku îro ev tiştê we gihandiye me, em ê bigihîjin ser masa sefîr û roja di dua jî di cerîda Washington Post wê bê belavkirin ser tiştê karê ku tê kirin yanî. Û berî wî jî hevalê me yê şanda yê pêwendiyê dervarê encûmanê tê kirin ji Amerîka ne re hatiye gotin û ji Fransiya re û ji hemû ev danûstandinê ku çêbûn berê tu zanî berî çend mehekî li Washington û New York 28 dîtin hatine dîtin bi balyoza re û bi wizarê derva têv re hate kirin. Yek jê jî ji xalê mezin rewşa Efrînê ya xirab ku îro tê de. Encî ka hûn karê we li wir heye hûn kar dikin li Efrînê? Serbest yanî eşkere? Bi serbestî heta niha bi ofîsê me duê bawriyê de me tune ne li Efrînê. Çima tune? Yek ji daxwaziya hebû vekin yanî. Yek ji daxwaziya hebûn Got vekin pê danûstandin bê kirin bes heta roja îro ew biryar baweriya em neçûye serî bes hevalnê me hene li wê derê kar dikin. Veşartî kar dikin? Kar dikin li wê derê heta hevalek doyê me yê endamê komîtena bendîne li hundirê Efrînê. Sebeb çi ye hûn ofîsê venakin li wir? Ez dibêjim heta na ew ronayiya kesk belkî nehatiye danîn. Ew çekdar nahêrin? Ê xuya ye heta roja îro ew biryar nehatiye danîn. Ê baş e hûn di nava opozisyonê de ne yanî Îtîlafa Opozisyona Sûriyê nikare gotina xwe li ser çekdaran bimeşîne, rê bide encûmenê ku ofîsa xwe veke. Walla yemên di baweriya min de serokê îtîlafê heta ronayiya kesk ji Wizareta Derve Amerîkî ew ji nûnerê melefê Sûriyê bi taybet girêdayî bi Efrînê heta wê ronayiya kesk biryarê nedê di baweriya min de. Gelekî spas Feysel Naso endamê Komîteya Navendî ya PDK-Sî. Spas ji bo te.